Kamil Serdeh yê ji bajarokê Tildemanê başûrê Helebê ji ber êrişên berdewam û nearamiyê koçberî Şehbayê bûye. Kamil di dema ku li gundê xwe bû bi xwedîkirina pez û çandiniyê debara xwe dikir. Dema ku koçberî Şehbayê dibe heman karê xwedîkirina pez didomîne. Bi gotina Kamil ew di peydakirina êmê sewalan de rastî gelek zehmetiyan tên û nirxên wan jî gelekî buha bûne. Em ji ber bilindbûnê rastî gelek zehmetiyan tên. Di peydakirina êmê sewalan de em rastî gelek zehmetiyan tên. Him bi zehmetî tê peydakirin û him jî bi zehmetî tê firotin. Her wiha herêmeke ku em lê çandiniyê bikin tune ye. Em hêvî dikin ku Xwedayê gewre û mihrîvan dilovaniya xwe bi ser me de bibarîne. Kamil Serdeh behsa jiyana li gundê xwe dike û hêvî dike ku aramî di demeke nêzîk de li her deverê serwer bibe. Dema ku mirov li ser axa xwe be tiştekî cuda ye. Li gundê xwe me çandiniya xwe dikir û pezê xwe bi aramî xwedî dikir. Em niha di çadiran de dijîn, ev azarê ku em dikişînin azarê gelek xelkên Sûriyeyê ne. Em ji ber êrîşên çeteyan ji gundê xwe koçber bûn. Ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker em rastî gelek zehmetiyan tên. Li gorî amarên Neteweyên Yekbûyî ji ber aloziya Sûriyê zêdetirî 13 milyon kes derbiderî navxweya Sûriyê û derveyî wê jî bûn. Piraniya kesên ku di navxweya Sûriyê de koçber bûne ji ber serwerbûna aramiyê berê xwe dane herêma Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê.